Gudariya Radyo Riya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo Riya Teze hûn dikarin bibên tora înternetê bi vê navnîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemî ye, roja bîstneyê meha tebaxê ye. Heftiya borî roja çarşemê her pênc aliyên siyasî li Hewlêrê derbarê krîza serokatiya herêmê ser 13 xalan hev kirin. Civîna roja çarşemê ya her pênc aliyên siyasî li Herêma Kurdistanê ya navbera pdk, YNK, Goran, Yekgirtû û Komel li ser krîza serokatiya Herêma Kurdistanê dawî hat. Aliyan li ser 13 xalan hev kirin û biryar heye ku roja yekşema bê civîneke din were lidarxistin. Çavkaniyekê taybet çarşemê malpera me re eşkere kir ku civîda îro di navbera her pênc partiyan de aramî bû û encamên baş dan. Her wiha got ku aliyan derbarê pirsa serokatiya herêmê ser 13 xalan hev kirin, çend xalên din jî civîneke din rojê yekşema bê wê pêk bê û li ser gotûbêj were kirin. Di vê derbarê de çavkaniyê xuya kir ku ev çend xalên din yên mayî ku ji bo civîna bê hatin paşxistin, sedema vê ev e ku aliyên siyasî dê zêdetir li ser van gotûbêj bikin û bigihînin encaman heya civîn tê derxistin. Piştî civînê Serokê Dîwana Serokatiya Herêma Kurdistanê Fuad Hisên derbarê neveroka civînê de daxuyanî da rojnamevanan. Fuad Hisên ragihand, ser civînê nêrînên aliyan gelek nêzîkî hev bûn. Her pênc partiyên sereke yên Başûrê Kurdistanê ser pirsa serokatiyê li hev kirine. Fuad Hisên her wiha eşkere kir, derbarê wê yekê de ku gelo Serokê Herêma Kurdistanê wek fermandayê hêzên çekdar bimîne an jî ev desthilat jê were wergirtin, nakokî di navbera aliyan de heye. Derbarê sîstema siyasî ya Kurdistanê her wiha awayê hilbijartina Serokê Herêma Kurdistanê de wiha got, Li ser mekanîzma hilbijartina serok hê jî hevkirin çênebûye û ev mijar bo civîna wê bê hat paşxistin. Lê derbarê sîstema Herêma Kurdistanê de ku gelo çawan be, serokatî be yan jî parlemanî hat biryarkirin, ser sîstema parlemanî rêkeftin. Fuad Hisên derbarê helwesta Amerîkayê ser pirsa serokatiya Herêma Kurdistanê de jî axivî û got, Amerîka gelek bi eşkere û bi zelalî ji aliyên Kurdistanê re ragihand ku ev li gel mayîna Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî heta hilbijartinên pêşerojê ne. Ji ber ku wî welatî dezgehên xwe hene, serokê xwe hene, parlamento û hikûmeta xwe heye. Nabe ku welayiyek bê çêkirin. Her wiha hat ragihandin, civîna bê rojê Yekşemê siyê Tebaxê li Hevlêrê were lidarxistin û dê tê de mijarên ku di civîna roja Çarşemê de hatin paşxistin werin gotûbêjkirin. Şandeke PDK'ê bi seroktiya Mesrûr Barzanî û endamtiya endamê Polîtbûroya PDK'ê Kemal Kerkûkî û çend endamên din yên vê partî seredana wekîlên Tirkmen û Asûriyan li Hevlêrê kirin. Mesrûr Barzanî ragihand, PDK'ê amade ye ku Serokê Herêma Kurdistan her car ji alî xelkê we were hilbijartin ne biriya parlamentoyê we. Wî endamê Polîtbûroya PDK'ê derbarê civînên aliyên siyasî derbarê pirsa serokatiyê de wiha got, Eger tifaqek çênebû divê em vegerin bo raya xelkê ku ev bi xwe bêjin ev çi sîstêmê ji hilbijartina serok re dixwazin. Serokê Fraksiyona Hevlêr Tirkmanî di Parlamentoya Kurdistanê de Mecîd Bazirgan got, Ewna li gel sîstêma parlemanî ne. Derbarê awayê hilbijartina serok jî ewna li gel vê yekê ne ku xelk biryarê li ser vê yekê bidin. Hefteya borî endamê Polîtbûroya PDK'ê Mesrûr Barzanî piştî ku serdana şeş partiyên siyasî kir, ewî serdana 15 partiyên din jî kir ku 15 kursiyên wan parlamentoyê de hene û piştgiriya projeya vê partiyê dikin ku dibêjin serî de divê aliyên siyasî li ser pirsa Serokatiya Herêma Kurdistanê tifaqek çêbe. Pdk daxwaz dike ku sîstema hilbijartina Serokê Herêma Kurdistanê her car biriya gel be, lê YNK, Goran, Yekgirtû û Komela Îslamî dixwazin sîstem bibe parlemanî û serok ji aliyê parlamentoyê ve bê diyarkirin. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ji ber serkeftinên hêzên pêşmergeyên Kurdistanê li operasyonê ya roja Çarşemê li Kerkûkê pîrozbahiya pêşmergeyan kir. Piştî wê yekê ku berî sibeya roja Çarşemê hêzên pêşmergeyên Kurdistanê li operasyoneke berfireh de li başûrê Kerkûkê êrîş kirin li ser baregehên terorîstên DAIŞ, Serok Barzanî destxweşiyê li pêşmerge û fermandên û hêzên aşayîsê kir ku beşdarî vê operasyonê bûne û spasiya qeyremaniya wan kir û hêviya serkeftinê ji bo wan xwest. Her wiha serxweşiyê jî malbetê şehîdan kir û hêviya başbûnê jî ji bo birîndaran xwest. Çekdarên DAIŞ'ê wê carê bi metodeke nû ya xwekujî êrîşî çeperên hêzên pêşmerge yên Kurdistanê kirin. Hat ragiyandin, piştî operasyona berfireh ya hêzên pêşmerge li başûrê Kerkûkê û rizgarkirina 12 gundan ji destê çekdarên DAIŞ'ê û kuştina dehan kes ji wan çekdaran hewl dan bi metodeke nû êrîşeke xwekujî dijî pêşmergeyên pêk bînin. Rêveberê Polîsê Kerkûkê derdora wê bûyarê ragihand, Êwariya 27 Tebaxê xwekujekê dixwaze bi traktoreke bombekirî li gundê Simaqolî ya Eniya Şêr ya Daqûqê di bajarê Kerkûkê xwe di nava çeperên pêşmerge de biteqîne. Lê belê berî ku ev xwekuj bikaribe xwe bigihîne nav çeperan hêzên pêşmerge gule lê reşandin û di encamê de traktora bombekirî teqiya û kesê xwekuj jî cî de hat kuştin. Di navbera 24 saetên borî de ev siyemîn hewl bo pêkanîna kiryarên xwekujî li sînorê Kerkûkê ye. 26 Tebaxê jî ser riya Kerkûk-Silêmanî motosîkleteke bombekirî teqiya lê di encama teqînê de ti zirar negihîşt tu kesî. Piştî ku Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê Mevlut Çavuşoglu ragihand ku Tirkiye û Amerîka li ser lêdana DAIŞ'ê li hev kirine, Koşka Spî ya Amerîka piştrast kir ku ev hê negihîştine ti rêkeftinekê. Peyvdarê fermî yê Koşka Spî John Earnest diyar kir ku ti rêketinek di navbera Amerîka û Tirkiyeyê de ser şerê dijî DAIŞ'ê tune ne. Her wiha Wezîrê Derve yê Amerîka John Kerry jî di wê derberê de got ku danûstandin hin berdewan in û heya niha tu levkirin nîne. Lê Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê Mevlut Çavuşoglu ragihandibû ku dê operasyonên hevbeş de navbera Amerîka û Tirkiyeyê de li dijî DAIŞ'ê de demeke nêzîk de dest pê bikin û danûstandinên di vê derberê de bi dawî bûne. Li Tirkiyeyê ji ber ku piştî hilbijartinên heftê Hezîranê hikûmeta nû nehat avakirin, hilbijartinên pêşwext dê yekê Mijdara îsal were derbaskirin. Serokê Navenda Hilbijartinê ya Bilind ragihand, hilbijartin wê di yekê Mijdara 2015 de çêbibe. Ji ber ku di hilbijartinên îsal de tu partiyeke nikaribû dengên pêwîst ji bo avakirina hikûmetê dest bixe, hikûmeta nû pêwîst bû baweyê hevpeymanî bibe. Li gorî qanûnên Tirkiye ger dema destnîşankirî de hikûmet neyê avakirin wê çaxê hilbijartina nû tê kirin. Recep Tayyip Erdogan biryara dubarekirina hilbijartinên giştî yên Tirkiyeyê dabû. Pêşemê beriya nîvro careke din çend balafirên şêr yên Tirkiyê ezmanê Herêma Kurdistanê bezandin û tirs xistin nava dilê welatiyên gundên Qendîlê. Hate ragihandin ku her wiha heya niha balafiran tu bombebaran dijî gundên Qendîlê nekirine lê belê tirs dilê welatiyên van gundan de çêdibe. Hefteya borî Ajansa Dihayê ragihand ku li navçeya Silopî ya Şirnaxê Çarşemê derdora saeta nîvê heşta sibe zû dema tîmên taybet û polîsan derbas dibûn teqîn pêk hat. Ajansê da zanîn ku gelek endamên tîmên taybet û polîsan gava diçûn cihê bûyara şewitandina kamyonekê di navbera taxên Cûdî û Kobanê de bombeyek teqiya û di encamê de çend polîsan derb xwarin. Hefteya borî Hevseroka Kongreyê Civaka Demokratîk Selma Irmak ragihand, eger dewleta Tirk ser girtina gel û nûnerên hilbijartî yên gel berdewam be, dê li ber awayiyên şaredariyan xendeqan bikolin û pêşa vê yekê bigirin. Sêşemê li bajarê Amedê li ber awayiyê Kongreyê Civaka Demokratîk li ser şer û aloziyên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê daxuyaniyek çapameniyê hat dayîn. Piştî xwendina daxuyaniyê Hevseroka Kongreyê Civaka Demokratîk Selma Irmak axivî û diyar kir ku dewlet dest bi girtina siyasetmedar û şaredaran kiriye û got, Nabe rêveberiya xweser wek avakirina dewletê û parçekirina welêt bê dîtin, çimkî rêveberiya xweser mafekî siruştî yê gel e. Selma Irmak anî ziman ku êdî pêwîstiya Tirkiyeyê bi reformê heye û got, êdî ev kirasê niha ji bo Tirkiyeyê teng e û divê were guhertin û behsa girtina welatiyan bi taybet şaredariyan jî kir û got, Em ê nehêlin şaredarên me û nûnerên me bên girtin. Eger ev rewş bidome em ê li ber avayên şaredariyan xendeqan bikolin û pêşiya vê yekê bigirin. Piştî ku hevşaredarên Lîçe, Ferqîn, Sûr û Çilemergê hatin binçavkirin, li navçeyên Nisebîn ya Mêrdînê jî di encama serdegirtinên malan de hevşaredara Nisebînê, hevşaredarê Vanê, hevşaredarê Ertemêtana Wanê, hevserokê HDP'ê yê navçeya Zedêkan ya Agiriyê binçav kirin. Navçeya Cizîrê ya Şirnaxê di encama pevçûnan de sê welatiyan jiyana xwe ji dest dan û çar leşkerên Tirkiyê hatin birîndarkirin. Li gorî agahiyan navçeya Cizîrê gerîlayên PKK'ê bi çekan êrîşî fermangeya leşkergeya Cizîrê kirin û pişt re navçeyê alozî derket. Di encama wê êrîşê de çar leşkerên Tirkiyê birîndar bûn. Hêzên Tirkiyeyê bersîva êrîşa bi raket û bi çekên lûledirêj kirin û pevçûn derket. Di encama pevçûnê de sê kesên sivîl nav de zarokeke heft salî jiyana xwe ji dest da. Hefteya borî Hevserokê HDP'ê Selahedîn Demîrtaş ragihand. Tirkiye li Geverê komkujiyê pêk tîne. Hevserokê Partiya Demokratîk ya Gelan Selhedîn Demîrtaş derbarê şer û aloziyên li navçeya Gever ya Bakurê Kurdistanê de ser hesaba xwe ya Twîtterê daxuyanî da û biryarên hikûmetê bo qedexekirina derketina xelkê nav bajêr wiha got, Li Geverê ne ku alozî belkû komkujî jî heye. Demîrtaş rexne li medyan Tirkiyê jî digire û bêdengiya wan wek beşdarbûna wan di şerê niha li Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê de bi nav dike û di vê navberê de dibêje, Ma medyayê jî bêdengiya xwe li hember komkujî û hevbeşiya wê di şer de tu ders wernegirt, hûn di salên nodî de jî bêdeng bûn. Evî her wiha ragihand ku tu çekek nikare li pêşiya asta azadîxwaziya gelan bisekine û dewlet bi metodên berê nikare asta gel bişkîne. Leşker û polîsên Tirk roja pêşema çûyî bi çekên giran êrîşî taxên navçeyê Gever ya Colemêrgê kirin û top barandin. Çawa hate zanîn sê welatî şehîd ketine, dehan jî birîndar bûne. Siyasetzan û çavdarên siyasî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di vê baweriyê de nin ku şerê wê carê li wî welatî ne şerê Kurd û dewleta Tirkiyeyê ye lê belê şerê siyasetmedaran e. Ev dibêjin şerê vê carê dirêj nake. Piştî du salan ji bêdengiya çekan roja 23 meha borî careke din şer di navbera pkk û artêşa Tirkiyeyê de dest pê kir. Şerê vê carê dawendên bajarên vî welatî û Bakurê Kurdistanê xwe girt. Di nava bajaran de şer di navbera polîs û hêzên mexsûs yên Tirkiyê ji alîkî ve û Tevgera Ciwan Demokratîk û Welatparêz yê pkk ji aliyê din ve derdikeve. Wê carê şerê çê pir kêm e. Tenê balafirên şêr li baregehên pkk didin. Lê ji bilî ku li bajarên mezin yê Bakurê Kurdistanê êrîş çûne ser polîs û hêzên mexsûs, li çendin bajarok jî mîna Silopî, Cizîr, Şemzînan, Gever, Farqîn, Lîçe û Varto bûne meydana Şerên giran di navbera Tevgera Ciwanên Demokratîk û Welatparêz yên pkk û polîsan de hatiye ragihandin. Li gorî agadarên fermî yên artêşê û hêzên mexsûs heta niha zêdetirî 50 polîs û leşker hatine kuştin û zêdetirîn 170 kesî jî birîndar bûne. Her wiha pkk jî dibêje hejmara şehîdên wan kêmtirî 30 kesî ye. Ji destpêka şerê dewleta Tirkiye û pkk de raya giştî ya wî welatî ev şer wek şerê dewlet û dijmin dide zanîn û Kurd wek dijminan didît. Lê di vî şerî de raya giştî ya Tirkiyeyê ne wek berê ye. Nivîskar û siyasetmedarê Kurd Güney Aslan derberê vê yekê de wiha got, Raya giştî ya Tirkiyeyê şer naxwaze. Di van sê salên borî de fehm kirin ku ev şer ne şerê niştîman e, ne şerê dewlet û Kurd e. Dizanin ku hêzên siyasî bo berjewendiyên xwe wî şerî dikin. Lev wan mîna berê piştgiriyê lê nakin. Ev cara yekê ku dema termên leşkeran ji malbeta wan re çûn, Van malbetan berpirsê hikûmî û leşkerî şermezar kirin. Roja bîstê vê meyê û dema termê leşkerekî ji Erzeromê hat veşartin, pizmamê wî leşkerê kuştî wiha got, Gelê rojnamevanan binivîsin ku Serokkomer Erdogan bi vê yekê dilxweş e, dilxweş e ku bira bi destê bira tê kuştin. Êdî Tirk eşkere dibêjin şer bes e. Dema vegera cinyazên zarokê wan de pir xemgîn û dilgiran dibin. Wê demê kes nabêje bijî niştîman. Her wiha polîs û leşker ji rojnamevanan re dibêjin bila êdî şer bi dawî be. Rêxistina DAIŞ'ê di operasyoneke taybet de ji gundê Qolanê ya ser Herêma Kobanê ve derdora 30 sivîlan revandin û piraniya wan girtiyan zarok, jin û kalemêr in û heta niha çarenivîsa wan ne diyar e. Gundê Qolanê li ser sînorê di navbera Yekînayên Parastina Gel û DAIŞ'ê de ye. Êzdiyên Herêma Kurdistanê rêxistineke encûmana xwe ya taybet ava kirin ku deh selefê endamên wê jin in. Êzdî piştî çar salan gengeşe û niqaş bi destûra Hikûmeta Herêma Kurdistanê encûmena xwe ya taybet ava kirin. Reşnivîsa destûra Herêma Kurdistanê de jî hatiye gotin ku Kurdên Êzdî azad in encûmen û rêvebiriyên xwe yên taybet ava bikin. Endama encûmana nû ya Êzidiyan Memo Ferhan ser hejmara endamên vê encûmanê got, Endamtiya vê encûmanê 100 kes bikin ku derdora 60 70 selefê vê xelqê Şengalê bin. Hemû kesên Êzdî ji navçeya Şengal û Şêxan û ji tevamiya cîhanê ne. Çimkî Merzelo Pîroz û Laliş li Başûrê Kurdistanê ne. Civaka ruhanî jî pirsê olî de wê karê xwe rêve bibe. Lê pirsên medenî de ev civata nû ya ji sed kesî pêkhatî karê xwe ji bo pêşeroja Êzdiyan bimeşîne. Zarokên Şengalê li Amedê spasname wergirtin. Şaredariya Bajarê Mezin ya Amedê ji bo zarokên Şengalê ku malbetên xwe ve li Wargeha Fidanlixê ya Yenîşehirê dimînin dibistan vekiribûn. 820 zarokan spasnamayên xwe standin. Di vê devrê de 730 zarokên navbera heşt û 14 salî û 90 ciwanên 15 20 salî di dibistana navenda perwerdayê bi Kurdî, Îngilîzî dersên êzdiyatî, wênekêşî û wênesaziyê wergirtin. Xebatkarê Koordînasyona Wargeha Fidanlixê ya Şaredariya Bajarê Mezin diyar kir ku zarokên Şengalî hêdî hêdî trawmeya koçberiyê bi ser. Ser xwe davêjin û got, ji bo ev adaptayê jiyanê bibin ji wan re dibistan vekirine. Zarokên êzdî li Şengalê bi tîpên erebî perwerde dibûn. Dibistana şaredariyê de vê carê bi tîpên kurdiya latînî fêr bûn. Ev ji bo pêşveçûna wan ya şexsî gelekî giring e. Vî awayî ev fêrî her du elîfbayan bûn. Li Bakurê Kurdistanê li Amedê li Zanîngeha Dicleyê di warê kurdolojiyê de gaveke giring û dîrokî hat avêtin. Li Zanîngeha Dicleyê de di bin banê kurdolojiyê de bernamaya doktorayê were veşandin. Bernamaya doktorayê di warê kurdolojiyê de di nava Zanîngeha Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de cara yekem li Zanîngeha Dicleyê were dayîn. Mamostayên beşa kurdolojiyê didin kifşê ku ev gav ji bo lêkolînên zimanê kurdî gaveke giring û dîrokî be û ev bi vê yekê serbilind in. Deng û behsên cîhanê. Hefteya çûyî Serokê Fransî François Hollande dibêje, ji bo çêkirina guhertina siyasî di nava Sûriyeyê de divê garantî ji Kurdan re bêne pêşkêşkirin. Çerçoveya civîna xwe ya li gel Baylozê Fransayê de ku li Parîsê civiyabûn, Serokê Fransayê François Hollande bal kişande ser rewşa Sûriyê û da xuyakirin ku divê teweya aliyên girêdayê çareseriyê di pêvajoya guhertin û veguhastina siyasî de beşdar bibin. Hollande ev yek jî anî ziman ku bi sebeba guhertina siyasî dibê danûstandin dest pê bikin ev jî li gor du mercên sereke. Eva yekem dûrxistina Serokê Sûriyeyê Beşer Esed ji pêvajoyê ye û ya duyem jî pêşkêşkirina garantiyan ji Kurdan re. Serokê Fransayê her wiha da kifşê ku pêwîst e pêvajoyek wisa de garantî ji Erebên Sûnî re jî werin pêşkêşkirin. Hema vê rojê François Hollande da kifşê divê Tirkiye li Sûriyeyê de têkoşîna li dijî DAIŞ'ê de tişta dikeve ser milê wê pêk bîne û da kifşê Tirkiye dewsa Kurdan re şer bike bila bi DAIŞ re şer bike. Divê Tirkiye dîsa li gel Kurdan dest bi gotûbêjan bike. Keçeke Kurd bû çempiyona Almanyayê. Keça Kurd Hemrîn Cafer di boksa jinan de bû çempiyona Almanyayê. Di heştiyamîn pêşbirka boksê ji bo çempiyonata Almanyayê de ku di navbera 20 û 23 Tebaxê de li bajarê Almanyayê Moersê birêve çû, bêtirî 80 boksan tev li pêşbirkê bûn û Hemrîn Cafera 19 salî bû çempiyona Almanyayê. Hemrîn ji bilî çempiyonî her wiha ji bo teknîka herî baş jî hat xelatkirin. Hemrîn Cafer endama tîma netewî ya Almanyayê jî. Hemrîn Cafer keça nivîskarê Kurd Elî Cefer e ku bi eslê xwe ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Welatê Makedonyayê hejmarek pênaberên Sûriyê ku dixwazin herin Ewropayê derbazî Sîrbiyayê kirin. Li gorî agahiyan bi sedan pênaberên Sûriyeyê û Rojavayê Kurdistanê xal ji Yûnanistanê giyandin sînorê Makedonyayê û piştî çend saetên mayîna li ser sînor, hikûmeta wî welatî ev derbas kirin û bi trênê birin Sîrbiyayê. Hejmara wan pênaberan Zêdetirî 500 kesî ye. Piraniya van xelkê Sûriyeyê û Rojavayê Kurdistanê ne. Her wiha hejmarek kêm ji xelkê Îraq û Başûrê Kurdistanê di nava wan de hene û hinek kes jî ji Efganîstanê jî hene. Li gorî agahiyan rojê nêzîkî 3000 koçber ji Yûnanistanê digihînin Makedonyayê û ji wir berê xwe didin welatên Yekitiya Ewropayê. Zêdetir ev pênaber berê xwe didin Almanya û Nemsayê. Sêşemê jî herêma Burgland ya Nemsayê di kamyoneke rewestandî de cinyazê 50 pênaberên ku piraniya wan ji Sûriyeyê bûn hatin dîtin. Gudarên hêja eva bû veşana deng û behsên heftiyekê şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din heftiya hatî roja pêncî Îlonê dîsa li ser vê navnîşanê bencama nûçeyan heftiyekê em ê rastî hev bên. Bernama nûçeyên ya Radyo Rya Teze bi Aros Turkê pêşkêşî vekir. Heta nîşemiyatê bimînin di nava xêr û xweşiyê de.